Mêvanekê min heye hêjayê Îrfan Aktan, rojnamevan û nivîskar hêjayê Îrfan gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Hêjayê Îrfan ji Culemêrgê ye. Geverê belê. Geverê, ji Geverê gelek bi xêr hatî. Zor spas. Dixwazim bizanim weke rojnamevanekê ku nêzîkî HDP, Tifaqa Ked û Azadiyê jî tê dîtin. Nivîsên hewa jî gelek bandora xwe dikin. Kêm dinivîsinin, gava dinivîsînin bandora xwe dike, cihê xwe digire. Ev ne qabiliyeta min e, rojnamevan piranî an yê li zîndanê an yê li sirgûnê ji ber vê hindê jî gelek kêm entelektuelî hem Kurd Kurdistanê hem jî li Tirkiyê zehf yê kêm bû û ji ber vê hindê jî Tirkî xeberekê hedibêjin ew gundê ku Tirkî çawan bêjin ew gundê ku mîh lê kêm bûn bêjine bizinê Ebdurrehman Çelebî ez jî xwe we rengî hesib bîn. Tiştekê dî heye ji hêla me hêja Îrfan dibêje li vî gundî eger kesek nema ji xwe ez axa me. Aha ve ya ya min jî ev hesab. Ji wê hêlê temam. Em bêhne nava siyasetê. Belê. Bi taybet destpêkê ez dixwazim wê ji we bipirsim. Piştgîriya HDP'ê Tifaqa Ked û Azadiyê bi diyarî, bi fermî ji bo namzetê Tifaqa Millet Kemal Kiliçdaroglu gelek şaş tê dîtin, bê şert û merc helbet. Ê eger hat û ev tifaq sernekeft, siberoja Tifaqa Ked û Azadiyê partiyên ku tê de ne, di nav de HDP çi dibe? Çi rêdî nemabûn bo HDP jî bo siyaseta çep jî li Tirkiyê yanî Erdogan û Tifaqa Cumhur çi vaadan naden bo Kurdan nabêjin eger em ser bikevin iqtidara me berdewam biket em dê pirsgirêka Kurd çareser kin na dibêjin çi pirsgirêk çi nîne û hindî hûn bindest bindest bin ji halê xwe razî bin çi tişt ji me nexwazin. Lê pirsgirêka Kurd ne tenê pirsgirêkek siyasî ye an jî çandî ye, pirsgirêkek aboriyê jî niha krîzek gelek mezinê heye li Tirkiyê û Kurdistan jî nav hemû bajaran cihê herî kasib û feqîr in. Ji ber vê hindê Kurd niha neşên bêhnekê pelgirin yanî bi Bi giştî bi tûn Tirkiye vek xwe xendikînî yanî fatisînê dijîn û Kurd zêdetir dijîn. Çi çi rêdî jî nemabîn ji ber vê hindê niha Kurd baweriya xwe nadene Kiliçdaroglu. Duh Ehmed Türk jî got got erê em dê dengê xwe denê em desteka xwe didenê lê eger şaşiyê biket eger ku bû iqtidar û şaşiyê biket em dê tola xwe veken. Çawa? Careke dîn belkî dengê xwe nedenê, belkî muxalefeta xwe berdewam ken. Lê em Kurd dibêjin tiştê çû nede dû, mîrin borî, wê çaxê sûda wê heye gelo? Ema bo Kurdan akp çû. Yanî ya çû û Kurd nedene dû ew akp ye. Kurdan bera niha gelek 21 sal e akp li îqtidarê. Û gelek nexweşî hatine serî Kurdan, gelek nexweşî hatine serî Kurdistana Başûr jî bi destê AKP'ê. Yanî eger bê bîra we referandûmê de AKP'ê got Erdogan bi xwe got ez musluxa we bigirim hûn dê birçî mînin. Yanî Akp belê Erdogan dema ku kêr karê we hat kêr şola we hat dostê Kurdan e. Ema hindî ku Kurd xizmetkarî bibin Kurd bo we dost in. Ema eger ku Kurd mafê xwe bixwazin hingî Kurd pêş cewê we dibine dijmin. Rojhilatê ev e belkî şeş meh e serhildanekê hey. Heta niha AKP denge yanî çi rêya çapemeniyê jî û rêya dîplomasiyê jî çi destek nedane bindestê Kurd. Her rû Kurdan îdam dikin, her rû Kurdan dikujin ema AKP li gor AKP'ê Kurdên ku xizmetkarê wan nebin ne dost in. Ema ti axiftinê te wisa tê payîn ku hinekî erênî derheqê Tifaqa Milet. Ê temam wê çaxê em bêjin Tifaqa Milet qazanc kir û tiştekî ji bo pirsa Kurd nekir. Çi dibe gelo? Kurd mecbûr in min deh deqe bera niha gel hevalê vê jî axiftin vek Seydayê Cegerxwîn goti halê me Kurdan ew e xebat û keyf û şer e. Kurd. Zehmetkêş in, rêncber in, feqîr in lê sedsal e jî berxwe didin. Her çarparçe Kurd. Dema ku eger yanî nivşê me nizanît ema bab û kalên me digotin bapîrê min gel Mele Mistefa Barzanî bi xwe pêşmergetiyê kir û ew hemû carî digot. Zilma Bexdayê li ser Kurdan hinde 10 salan berdewam ket, du sê salan kêm bît, 10 salan zêdetir heta giheştiye Helepçê jî. Zilm her berdewam ama Kurd çi car Kurdan çi car bindestî qebûl nekiriye. Kurdan çi car koletî qebûl nekiriye, dê berxwedana xwe berdewam ken. 100 sal borî niyet Komara Tirkiye, 100 salê dahatî bi van şert û mercan û bi ked û hewldanên Kurdan helbet, bi rakirina serê, bi rewşenbîrtiya Kurdan, mirov dikare bêje dê 100 salên cuda bin ji 100 salên borî? Pirsiyarek zor zehmet e, bersiva wê jî gelek zehmet e, lê me vedît yanî 100 sal e bi vê rêyê zulm û zordariya ser serê Kurdan Tirkiye pêş ve neçû û nihe jî krîza xwe yanî giheşte 100 salî emrê wê ema niha krîzek herî kûr û tarî da neşêtin pêngavekî gavekî pêş ve pavêjtin. Sedema vê ya herî mezin polîtîkaya Kurdan e, dijî Kurdan e. Eger Tirkiye daxwaz bike pêş ve biçît, mecbûr e mafên Kurdan bidet û mecbûr e bibîte dewletek demokratîk ne tenê bû Kurdên Muxalefetê ev fam kiriye, ev rastî? Em divê hê hefteyek dî an jî mehek dî paşî bînin. Ez ne bawerim, gelek umîda min bi muxalefeta nihe nîne, yanî ne li CHP ne İyi Partî û rê hevalên wan yê dî. Ema ez vê bawerim eger ku hûn daxwaz bikin iqtidarek bîte demokratîk an mafê we bidet, hûn mecbûr in berxwedanê bikin. Baş. Û Kurd jî yanî çi rêk bo Kurdan, çi rêk Kurdan bê bêzehmet nînin. Tamam. Eger Kılıçdaroğlu bibe Serokkomarê dahatiyê Tirkiye, bi taybetî derheqê pirsa Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê, hûn bawer in çi guhertinekê çêbe? Ez wiha bawerim, ez dîsa eynî tişt dibêjim, niha bi dil û yeqîn ez nabêjim Kılıçdaroğlu dê bo mafên Kurdan gavên gelek gerek eger mirov gel Erdogan muqayese biket pêşvetir dê çît ez neşêm vê bêjim. Ema ez vê hê dibêjim niha Kurd zîrek in, rêxistinên Kurd zîrek in, tenê neyê Tirkiyeyê Başûr jî ve ne, Rojava jî ve ye û dê mecbûr bîtin Kılıçdaroğlu eger daxwaz biket li vê qesra Çankayê bijît û berdewam biket iqtidara xwe mecbûr e pirsgirêka Kurd çareser biket û Kılıçdaroğlu em vê hê bîr nekin ferqek ve û Erdoganê hey. Çi ye? Erdogan mirovek gelek hej iqtidarê diket û zordestî jî bo we ne problem e. Hej demokrasiyê jî naket û demokrat jî nîne. Kılıçdaroğlu ferqek wî hey. Belê ez bêjim, ez nabêjim Kılıçdaroğlu demokratek xalis muxlis e ema Kılıçdaroğlu mecbûr e. Mecbûr e çareser ket. Erdogan, seçeneka Erdogan ew e bêjîtin roja ku min 14 Gulanê ez carê dî serkeftim ez dî tola xweş hemû muxalefetê vekim. Aha dîsevê bi kurtasî hêjayê İrfan. Dibêjin muxalefet ser bikeve desthilata niha bi ewle kursiyê radest nake, hukmî radest nake. Yani heta behsa egera dirûstbûna darbeyê jî li vî welatî tê kirin. Hûn çawa dibînin? Çi çaverê dike nasında? Kes eger ku me Misrê jî dît, me li Iraqê jî dît, eger ku gel iqtidarekî qebûl neketin pê çek û darbeyan û filan pê inqilabêt wek 1980 filan neşên serfiraz bin û neşên Tirkiye bi vê vê zora çekan vê rêyê vekin û berdewam bikin. Yani ew ihtimal beraqil nîne bo min. Hêja Îrfan Aktan rojnamevan her wiha nivîskar gelek spas. Ez spas dikim. Ser çawa bi xêr hatî.